Dembaş bînerên Ajansa Xanî em nuke li Rêveberiya Pasportên Duhokê ne bizanîn piştî sîstem bûyîna online mamelên hawlatiyan ça dêne birêvebirin her dîsan gel hindê da bizanîn bo çi rêjeka zûra pasportan vêrê mayne û xwedanên wan nehên werbigirin. Em dê dîvçûna vî babetî keyn hîn jî digel me de bîner bin. Xwedê ava serî wî û kem cara ez dê çêkem yanî û gelek tarîkar in vêrê. Bo min çêkir zîka û got fewriyan dê bi te çêkein. Belê ew got fewriyan dê bi derkevît û dê zîka bi te derkevîtin. Xaseten bo min bo her vî kurkî. Yanî hindî bijme te gelek gelek camêr bûn hemî pêk ve hemî birayê me ne jî xwedê ez derokî dihatim yanî şirta xira yanî pêk ve harîkariya me kir. Gel min îna jor û xwedê hemî pêk ve înin û radikin û dan mane hinde. Mane mane ve jî hinde. Xwedê pitir yanî ewan hejê kir ji min. Yani hindî arîkariya min dikir gel min. Teqrîben heyveke, heyvek û usbu'eke wisa me dest pê kirî û me werî. Heyvekê masî ye. Ez egerî vedigerînim eger tu pare biderîxî bû dê di rojekê de derkevit û eger tu bi xwe çêkî bi mayê heyvekê derkevit yanî ev kêm masiyeke bû li dezgehê Peywendî de. Sîstemê ji sala 2017 rêveberiya pasporta parêzgeha Duhokê yekemîn rêveberî bû ke sîstemê online dest pê kir ke wênegirtin Tê de êkserê rasta xwe mubaşir dê taswîr dê hête girtin û pencemor dê hête wergirtin. Me wekî Rêveberiya Pasporta Parêzgeha Duhokê tîmek ya ya taybet ya profesyonal ya we me tertîb kiriye ku seredana nexweşxanê dikin ew nexweşê ke yanî neşêt seredana me biket bo yanî mamelê xwe li vê re rêvebet û kel xevandiye li xestê. Dê raportê pizîşkî înî tu ku fi'len ev e xestê wisa ye û haletê wî tengav e. Me tîmekê taybet dî çêkiriye pêkhatîne ji li efsera û karmenda û li wêrê pencemorê werdigirin û mamelê wî li wêrê rêve dibin û zîtirîn dem cewaz bo hête çêkirin û em wekî xizmetekê û em em pê serbilind jî ke em xizmeta hewlatê xwe dikeyn. Salê 2022 ê rêjeke zor me pasport çêkiriye. Nisbek Em şên bêjîn heta çar heta 5000 pasporta li beşê wergirtinê pasporta ye. Sîstemê kurtenama me me yê çêkiriye gel şerîket îtîsalata yê kurekî. Nama bo jimara mobaylî hawlatiya çît nahên serdana me bikin. Vêca em daxwaz dikin yanî nisbeka zor heta duwazdehî 12 ew ê mamelê xwe rêve biribî. Nuke pasportê wî hazir e li beşê wergirtina pasportê.